Bismillahirrahmanirrahim. Ma'rifetu men tuqbelu riwayetu û men turad. Ê ku riwayeta wan tê qebûlkirin û ê tê redkirin. Mirov çawa nas bike? Yuqbelu xeberu thîqetî fî dînîhî ve riwayetîhî. Ê ku siqet be, yanî îtîbar pê kirin di dînî wî de û di riwayet erê xebera wî di heqê dînî wî û di heqê riwayeta wî de meqbûl e. Tamam. Ew ji kî ye? Yanî ev ê ku di dînê xwe û di riwayeta xwe de thîqete kî ye? Huwel edlu dabîtu. Ê adil e û ê dabit e. Çunkî adil tenê be, yanişî dibe, yanişî ew bike, dabita wî zeîf be. Dabit tenê be, dibe xiyanetê bike. Yanî her du jî hebin. Hem edl hebe, hem dabit hebe. Tamam. Hmm. Wel edlu peki adil kî ye? Huwel muslimul baliğul aqilu es-salimu minel fisqi ew muslimanê balixê aqil û fisiqtiya tune be. Fisiq bi çi çê dibe? Bi irtîkabî kebîretin û îsrarîn ala sexîretîn. Bi gunê mezin yekî jî bike û dewam bike ê biçûk be ama dewam bike serê. Yani ê biçûk wek nezer mezerê wana gere dewam neke û dewam bike ew jî wî dike fasiq. Îje gere demekî fisiq divêya çêdibe. We salim li xewarim miroetî. Û salimê ji xewarimê miroetê. Mêze vêya nexs binê ew ê binê fisqê. Ku ê salimê ji fisqê be û salimê ji xewarimê miroetê be. Yani demekî ê ku xewa ê miroet yani kişîlik şexsiyetê xera dikin. Wekî wek mesela tişê helal e ama rezîl e. Rezîl e. Yanî mesela berê belkî ana ji ew ê dive li gora zemana li gora mekana li gora şexsa vekiştibe milet. Û te texelluq bi exlaqî emsalî deman zemanan û mekan û şexsen. Mesela meriv çarşiyê de bi meşiyana û xwarin destê meriva da bûna berê rezîl bû. Evê miratê xera dikir. Belkî ana hinkî ca xera dike hinkî ca xera nake. Xulase benzerê tiştê were yanî helal e ema ewa me şexsiyeta meriva pê xera dibe. Yani ne ew e. Ne, pê nabe fasix ama pê ew ji ew ê jî dikeve. Ji edlê jî dikeve. Ama pê nabe. Yani demek tiştê ku edaletê xira dikin di tişt in. Tiştê ku fisqê çê dikin û tiştê ku şexsiyetê xira dikin. Yani her ne adil ne maneyê fasiq e. Mana wî ev e. Yani ê ne adil dibe fasix be, dibe ku ne fasix be murata wî zayîf be. Tamam. Me çûn em çûn gund em feqî bûn ca me kum nedida serê xwe. Di kitabê Şafî de dibêjin dibê şehadeta ê mekşûf res qebûl nabe. Çunkî ne adil e. Çim riwayetê xira dike. Seydê me bû Xwedê rehma xwe lê ke wefat kir. Gî feqî ê ji min biçûktir hebûn û yê hevalê min hebûn. Bi carkî wan top kiriye û dibê hûn fasiq in yanî dibê hûn kum nadin serê xwe. Dibê hûn fasiq in. Ez çûm Guam vê meseleyê ew tin min got nasê de ne fasiq in. Yanî got çi wayê ew nabe şehadetan qebûl min got çêk şehadetê xera şehadet pê qebûl nabe yani çêk edaletê xera dike şehadetê xera dike. Çêk edaletê xera dikin di tişt in. Yani çêk fisqê çê dikin û çêk miroyetê xera dikin. Pişkî min guhdarî kir ew nekir pir ew nekir ama ez bêm pişkî berkevî yanî. Min wê çaxê jî zanibû ê çê xera miroyetê xera nake ew nine. Deme stû camî wana dixwe. Îca ku bo şehadet qebûl nabe, ê şehadetekî qebûl a fasqa qebûl nabe. Halbûkî na, kitabê fiqê jî nabêjin ê şehadet ê ku bi serê wan ew e. Dibê dibê şehadeta ê mekşûf rast qebûl nabe. Çima? Çunkî wî ji wî ji edlê derdixe. Ê tiştê ji edlê berf ji edlê derdixin ne her tev de fisqê çênakin. Ê ku fisqê îrtîkaba kebira îsa ser re be, ser sexîra be fisqê çêdikin. Ema ku ew be, mesela tiştê xaram muratê çê berf ji edaletê derdixin ema ew nakin. Fisqê çê nakin. Cewal miroet û miroet çi ye? Tê digot ger salim be tiştê ku miroetê xira dike. Miroet ya teatil mer'i ma yustehsen. Tiştê baş bike we tecenub ma yustehsen. Û tiştê nebaş rezîl jî neke. Mesela wê çaxê mesela zemanê wan viya da kel eklî maşiye. Mesela bimeşe tişkî bixwe. Belkî ana newere. Wel bewlî fî terîq min xeyrî darurete. Mesela rê destmêja xwe pişkîne. Bê zorunlî tişkî zorunlî tune be. Ve emma dabt Îca dabt çi ye? Few îtqanu rawî ma yerwîhî. Rawî tiştê ku riwayet dike gere baş hîn kiribe, hîn kiribe. We zalike bi yekune muteyeqîzen gere şiyar be, geyre muxefelîn ne wa wa dalgin be û hayê wî jê tune be. Hafîzen lîma yerwîhî în kane yerwî min hifzîhî. Û gere ezber be, tiştê ku riwayet dike eger ku ezber riwayet bike. Dabiten li kitab în kane yerwî min el kitabetî. Eger ji kitaba xwe neqil bike, ji gerek kitaba xwe muhafaza bike. Ortalixa bi winkî pê bileyzin, ger cîwarê nîbe. Yani ew dabtu sadr, dabtu sadr. Yani wextê a sadrê be ji xwe gerekî ezber be. Wextê a kitabetê be gerekî muhafaza bike kitaba. Alime bi mana ma yurîd gere mana tiştêk riwayet dike mana wê zan be we bima yuhilul mana anil murad û tiştêk ku manê xera dike ji muradê îmkan e bil mana. Riwayeta bi lafzê be temam. Riwayeta bi lafzê be hîç cewab nake mana wê zan be. Ema riwayeta bi manayê be gerekî zan be çunke wê yan mana bike. Fehm dibe? Ve tethbutu edaletu ray. Pekî camê çawa zame rawî adil e? Sabit be bi şöhretî fîl xeyrî ve senaîl cemîl. Mesela meşhûr e. Tu ser di qenciyê de û xelq bi qencî wesfa wî dike. Mesela kel îmmetîl erbaetî weka her çar îmamê mezheb ve xeyrîhîm. Şefî û Henîfî û Malikî û Henbelî ne were. Ew û xeyrî wan jî meselê ê ku wisa yanî di nava ummetê de edla wan rûniştiye pir. Ewere. Ew bi te'dîl li eymetî ya jî îmam bêj viya adil e. Ew te'dîl li têm ya deheb îmam bêj adil. Heta ew wahid îmam. Yek ji yek jî îmama bêje adil. Yek yan yekî zana bêje viya adil. Yekî ku adaleta wî sabit bibe. Ve yethbut demek adalet vana sabit dibe. Noma gotine men fadat adaletuhu la yedurruhu cerhu carhin. Ev qaîde ye. Yekî ku adaleta wî bela bûbe hinkî rabin yek mesela hinkî di aleyhê ew da hinkî alimê mezin jî di aleyhê Ebu Henîfe de xeber didin. Boş e. Yani ümmet wî qebûl kiriye. Ümmetê yani alimê ümmetê wî qebûl kir. Ew ew ê şexsî ne jê aciz bûne û mesela di aleyhê wî de tiştaxiliya ya niş wî fehm kirine û di aleyhê wî de tiştaxil. Ve yesbutu dabt dabt sabit be muwafeqet îtîqatê el mutqinîn. Muwafeqeta ê sîqatê ehlî îtqanê. Yani mesela mêze dike hedîsê Buxarî ew kiriye, riwayet kiriye û viya jî riwayet kiriye. Mêze dikî hedîsa wî muxalif muwafeqê ya Buxarî ye. Yani pir yani ew hebe jî de kişbûn hebe jî hindik e. Ha wê şah demek viya jî demek rast rast ezber kiriye. Ne were demek dabt e. Wela tadurul muxalefetu nadir muxalefet hindik zarar nake. Fe in ketret eger muxalefet pir be ruddet riwayetuhu li ademî dabt. Wê demekî viya ne dabt e. Çünkü ê ku ê Buxarî rûniştiye, ê Müslim rûniştiye dabtayî hatiye qebûlkirin, hatiye tecrübekirin, hatiye fêmkirin. Fêm bû? Hukmü riwayetê an ehl bid'a. Xwe nû ya jî. Hukmê riwayeta ji ehlî bid'ê. Turaddu riwayetul mubteda in kanat bid'atu mukeffire. Riwayeta mubteda ehlî bid'ê. Tê redkirin eger bid'a wî pê kafir wî pê wî kafir bike. Çawa? Bi en enkere emre mine şer'î me'lûmen dîn darûre. Yani inkar dike tiştekî şerîetê ku me'lûmî ji dev dat. Mesela inkara dimêjê dike. Ev ji xwe Müslüman nekî. Ne were. Ew i'teqede ekse ya jî mesela inkara li mêjê tiştekî melûmê jî bidate eksa wî ew dike, i'tiqad dike. Mesela îçke heram e ew dibê helal. Ve nehwe zalike benzerê vê kel mücessime mesela weke vanê ku dibên Xweda cism e. Wel qaile bi edem el ilm ilahî bil cüziyat ya ê ku dibên Xweda Teala cüziyata nizane. Ya insan wekfirê. Ew mücessime jî ana ku bêje Xwedayê Teala Cîsmekî ne weka cîsma ye. Ew wê çaxê dikeve tewîlê. Ew belkî wî ji kufrê xilas dike. Ema bêje cîsmekî wek min e, tehlike ye, tehlike îmanê tune. Wa ema in kanet bid'etu la tucibul kufr. Eger bid'e wî kufrê çênake, fe in kane yestehîlul kezîb. Eger yekî were dibêje derew helal e, turaddu eydan. Çunke îhtîmal pê namîne, riwayeta wî nayê qebûlkirin. Wa ema in kane la yestehîlul kezîb. Kî ew ê helal nake, Fetuqbelu riwayetu îza lem yekun daiyeten. Riwayeta yê qebûl dibe eger dawa bar yanî ne yekî wa tedîn ke hene ji bîd'a xwe re pir dişixulin. Ger ne werê be. Lê îza kana daiyeten wextê ku daî be fe inne tezîne bîd'etî yehmîlu ala tehrîfe riwayetî. Ji bo bîd'a xwe xweşik bike û sewqa wî dike ser ku riwayeta xwe jî xerab bike. Ve reccehe Newî hada tefsîl. Îmamê Newî vê tefsîlê tercîh kiriye. Gotiye yanî bîd'a wî tucibul kufr Ya la tucibul küfr ema hel yestehilul kezib ew la. In kane yestehilul kezib turaddu riwayet ve illa kane la yestehilul kezib la turaddu riwayet. Ve qal huvel azherul a'del. Ku ê ê daha zahir û ê daha daha adil ev e. Ve qewlul kesîr ew se gotina gelekî alima jî ev e û ya jî a pira ev e. Ya a geleka ya jî an en geleka ye. Ve qeyyedel hafiz Ebu İshaqul Cuzcanî Ev ev ya qeyd kiriye el qewle bi qebûlî riwayetê xeyrî daiyetî bîna îda lem yerwî ma yuqewwî bîd'etehu. Ew jî gotiye temam riwayeta xeyrî daî meqbûl e wextê ew riwayeta wî ne di heqê bîd'a wî da be. He teqwiya bîd'a wî neke. Teqwiya bîd'a wî bike ne daîye be jî ew ya tehlîke ye. Çimkî dibe ku ji bo bîd'a xwe bêje wê ya. Ya ne meqbûl e. Qal İbn Hacer ve qalo bi tecma Hece İbn Hacerê muhtemelen Esqelanê çi ew muhedise ew gotiye vêya di cî de ye. Gote ev gote cî de li'enne el-illete elleti ruddet biha riwayetu daiyeti waridetun fî eyda. Çew illetê ku tihata redkirin pê riwayeta daiyê çima tû me digo ji bo bid'a xwe ew bike û wê tehrîfê bike. Ê wextê ku di heqê bid'a wî da be eynî sorun dûr de jî heye. Ne were ji wî qasî gotiye bi gotina Ebû Îshaqê Cûzcanî gotiye ciyê xwe de ye. Mefhûm? Em ê her niyam sêl. Meratül cerhi تزغون زان مراتب الجرح والتعديل. قد أوضح الحافظ ابن حجر في كتاب تقريب التهذيب. تقريب التهذيب ابن حجر هي. تمام. تهذيب التهذيب هي وتقريب التهذيب هي. Tehzîbul Kemal. Kemal a mizî ye Kemal. Tehzîbul Kemal û ez bin belkî ew İbn Hecer artık. Tehzîbü Tehzîb ew jî awî ye. Teqrîbü Tehzîb a ew jî awî ye. İbn Hacer sen. İbn Hacer Esqelanî. Tehzîbul Kemal se Yani ez şaş nekim dûr Kemal heye mize tezîba Kemal. Kemal ez bim qey a miziye. Mizî. Tezîbül Kemal a İbn Hecere Tezîbü Tezîbül Kemal Tezîbü Tezîb jî heye. Ew jî a İbn Hecere û teqrîbü Tezîb jî rewe ew ê tezîba xwe jî teqrîb kiriye ew jî ew ye. Eger ku Tezîbül Kemalê de ez xuşaş nekim. Hera Tezîbül Kemal mizekin a kê ye? Meqdisî ye yoksa Tezîbül Kemal. Belkî a Meqdisî be. Şükür mezit. Tezîbül ya ez xwe bîra dikim. Valla tev ezber kiribû. Ha, Tezîbül Kemal İlmizi. Kemal a Meqdisiye tamam. Tamam. Rast kir. El Kemal Cemî ew bikin. El Kemal. Nere mele o? El Kemal Meqdisi tamam. Tamam cevap nake. Ew hê artık Kemal a Meqdisiye. Tezîbül Kemal a Misiye. Tezîb û Tezîbül Kemal a İbn Hecere. Teqrîb û Tezîb jî a İbn Hecer. Tamam. Tamam. وقد أودع الحافظ ابن حجر في كتابه تقريب التهذيب. ما قلت تهذيب التهذيب هي يعني كمال ونجور داورن a Meqdisiye Tehzîbül Kemal a Miziye Tehzîb û Tehzîbül Kemal a İbn Hecere Teqrîb û Tehzîb ew jî İbn Hecer. Tamam. Yani İbn Hecer tehzîba xwe jî ew kiriye. Tehzîba xwe jî tehzîb kiriye. Ya dûr da en a en kinê wê teqrîb û tehzîb ha. Tehzîb û Tehzîbül Kemal e. Tehzîb li İbn Hecer heye ha. Tehzîb yani ew tehzîb û Tehzîbül Kemal e. Tehzîbül Kemal xwe a Mizî û Kemal jî a Meqdisî. Dîsa ku em lê mêze kin. Wanê te anî? Tehzîb û Tehzîb İbn Hecer. Tamam. Ev jî vêsî de teqrîb tehzîb yê Kemal me îmizî ye ser. Tehzîbül Kemal a Mizî ye û Kemal a Meqdisî ye. Kemal bi xwe heye. Wê wê aidî demek tune bîye. El Kemal. El Kemal a Meqdisî ye, Tehzîbül Kemal. A Mizî ye, Tehzîb û Tehzîbül Kemal. A İbn Hecer Teqrîb û Tehzîb û Tehzîbül Kemal ew jî İbn Hecer. O teqrîb jî aniye. Teqrîb jî aniye. Xulase dûr da ça akuye meratib el cerhi ve tadil, mertebe cerh ve tadil ve fecala ithnete eşrete mertebeden kiriye 12 mertebe. Es-sahabetu radiyallahu anhum gotiye mesela merteba evvel ashabiye. Ne were? Merteba ashabi xwe gotine kulluhum udul. Ne were? Men uk ê dudoya men ukile methu bi ef'ale. Yani ê terkî hatiye tekîdkirin. Wek gotiye filanun ewsequn nas. En siqetê wan e. Ew bi tekera sifetî lafz e. Gote sîqetun sîqetun. Ya ben gote sîqetun hafizun. Lafzin nama. Mana sîqetun hafizun jî tekrar. Ê siya gotine men ufî de bi sifetîn. Got sîqetun tenê gotine jê re. Mutqînun gotine. Sebtun gotine. Edlun gotine. Fêm dikin? Ê çara men qesra an men qeble qel hinkî jî ê berê xwe kêm. Ê siya kêmtir e. Dibê sadûqun. La be'se bîhî. Leyse bîhî be'sun. Ev ya artıq hê jî siqeta tê hesêb. Ê pênca men qesr an dereceti rabia şeş ê çara kêmtir. Ve şer bi saduqun ama seyyül hifz. Dibe saduq ama hifza wî zayıf e. Saduqun yehimu ama yan şiyê wî hene. Aslında vir de ye hebû daha uygun e. Wehîme yew hebû. Ye hebû. Yew hebû heta. Ew lehu ewhamin wehmî wî hene. Xetayê wî hene. Ew yuxtî û xeta dike. Ew texeyyere bi axirîhî ya sona emrê xwe da tevlîhev kiriye. Tevlîhev kiriye. Texeyyere bi axirî degiş bûye. Yani xerfiye. Ve yeltehiqu bidalike men nuriye bi new'in minel bid'e. Ew jî ji vê qismê pênca tê hesêb ê ku mesela di heqî de gotine wela bid'a wî heye. Mesela ke teşeyyû gotina şiî ye. Wel qeder ya mena înkara qederê dike. Wel ya murcîe ye. Yani ya guneh zirar nadin. Men leyse lehu minel hedîsî illel qelîl. Ê şeşa yani hedîsî hindik in. Ve lem yethbut fîhî ma yutreku hedîsû li eclîhî. Tê sabit nebiye tiştekî ku meriv hedîsî terk bike ji bo wî. Ve yuşaru ileyh bilafdin meqbûlun heythu yutabe. Dibê viya meqbûl e wextê ema gerek teqwîyî hebin ha. Yani gû teqwîye bikin. Ve illa feleyinul hedîs. Eger mutabeî tune be ê teqwîye bikin tune be hedîse zayîf. Ê hefta men rewa anhu ekteru min wahidin ve lem yuwethaq. Zêdî yekê riwayet kiriye ne meçhûl eyn e. Lê yek be meçhûl eyn e. Ku di do meçhûl eyn tijê jî radibe. Ne meçhûl eyn e ama kes teswîqa ne melûm melûmul eyn e jî. Ne were? Yani melûmul eyn e ama ne ew e. Ne melûmul hal e. Ve yuşaru bi lafzin mestûr. Mesî lafzin mestûr yani meçhûl hal. Mesela halî meçhûl e. Men lem yuced fî tewtîqin mu'teber. Yekî mu'teber tewsîq nekiriye. We ca fî tet'îf û tet'îf jî heye. Welew lew bifes bila tet'îfa wê nadibe tefsîrkirin jî. We lê şert bi lafzin daîf ya dibêjin daîf. Ê daha men la yerwî anhu geyru wahidin. Yek zêdî yekî jî demek vê meşhûl eyn e. Xeyn yekî jî riwayet nekiriye. We lem yuwethaq kesî tewsîqa wî jî nekiriye. Û şer lew bi lafzin meçhûlul eyn. Jî dibêjin meçhûl eyn. Ey la yu'raf indel muhaddîsîn. Yani diğer cem muhaddîsan ra zerê riwayet kiriye jê hema kes wî nas nake. Men lem yuwethaq elbette. Hiç nehate tewsîqkirin ve du'ife fî ma'a zalike bi qadhin. Tevlî wî jî hatiye ted'îfkirin. Û îşaret bê bi metrûk, jê dibin metrûk. Ya dibin metrûkul hedîs. Ya wahîl hedîs. Ya sakitun. Yani viya yani ketiye artık. Ê yazda men üttühime bil kedîb. Tê îttîhamkir bi derewa. Wê qal fî müttehem. Dibin müttehem. Ya dibin müttehem bil kedîb. Ey müttehem bi teammudil kedîb. Yani müttehemê ku yani bi zanebûn derewa dike. Bi en yektibe fil hedîs la ala wecih teammud ve teqessud. Yani müttehem ne mütteheme çi nabêje yani bil nabêje yani qasdî derewa dike dibê mütteheme. Loma bi en yektibe fil hedîs yani hedîs derewa dike la ala wecih teammud. Tewere ne ser wecih teammud ve teqessud. Welakin yektibe min heta yuttehum teammud bêze. Ama ji bo ku pir jê çêdibe mer dije qey qesden dike. Ancak dibê müttehem teammud dike. Yani müttehem dike yani müttehem teammudî ama ne ku serwecekî teammudê dihese ew dike. Yani ji bo ku pir jê çêdibe dibê weka ku bilerek bike. Men utliq aleyh ismül kezib ew wada. Ke qewlim kezzab. Bê filan kes kezzab e. Ya bê wada e. Ya ma ekdebe çi qad derew çi ye. Femen kâne minel mertebeti thaniye ve thalise heta wirê zaten fe hadîthu meqbûlun ve galibun fi sahîheyn. Were hadîsê wî meqbûl galibî Buxarî Muslimê de hene. Ve men kâne fi dereceti rabîe hê baş bû fe meqbûl eyden. Were ve qebûl fil mertebeti thaniye merteba dua tê qebûl kirin. Ve ma Hesûn Tirmizî Tirmizî vana dibê hesen. Ve yeskutu aleyh Ebû Dawud Ebû Dawud sukût dike. Ê ku Ebû Dawud sukût dike mana hesen e. Îstilahê were yani alma were gotiye. Ve men kâne fil xâmise ve sâdise ê di merteba pêncî û şeşa de be, fe în teeddedet turuquhu ve teqewwa bi mutabi'in ew şahidîn fe hesen li xeyrî. Eger ew ê senedî wî pir bin, yanî ne ferd be û mutabi'î û şahidî wî hebin, ya mutabi' ya şahid. Mutabi' me digot ew ê hene. Yanî ku sahabiyê wan ne yek be, mutabi' şey mutabi' sahabiyê wan yek be. Sahabe heta sahabî jî ne yek be şahid e. Ferqekî wan ew bû. Fêm dikin? Ew fe hesen li xeyrîhî, hesen li xeyrîhî we îla fe merdûdun. Eger ta mutabi şahid tune be, merdûd. Ve ma kane min sabi ila axir meratib. Ji hefta û vir da fe daîfun ala ixtilaf hedî derecati tadayî dae. Tev zaîf in ama hinkî ji hinkî zaîftir. Tamam e. Mefsekin. İbaretun xasatun ba'dul muhaddithin. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.